Şefir Jemat Türk Erdoğan piştiği Serdana Vezir İkari Der ve Türkiye Hakan Fidan çı Rusya. Bi salana Erdoğan duxwast Putin bine Tirkînê lê belê ji ber ku Putin nediçû niha û bixwe çû ji bo hevdîtina Soçî. Erdoğan li Soçî dest bi hevdîtina bi Putin re kir. Mijara serekeya hevdîtinê jî şerê li Ukrayna, aluziya li Sûriyê, têkiliyên du alî û peymana zexîre ya li Behrarreş e. Erdoğan dixwaze Rûsya ji nû ve vegerîne nava peymana zexîre û piştgiriya li dijî tevgera azadiya Kurd jî zêde bike. Lê belê Rûsya ji ber astengiyên li hemberî berhemên wî garantiyan dixwaze.